گودار و شپینەرن رادیۆ ڕێباز FM هەرداری ڕۆژباش ئەز علی عومەرم ئەزی گەرەک نوشکر ژنوچیان ژوارە پێشکەش بکەم دەستپێکێدە فەرمۆ گرنگترین سەرنوچە. گروپەکە چەکدار لە عەفرینێ گەفا سەرجێکردنا وڵاتیەکی کورددا ئەگەر ماڵباتەوی پەرەیان نەدا وێ گروپێ. لێ پارێزگا حەسەکەیە ڕۆژاوایە کوردستانێ دەربارێ گرتنا دبستانین خریستیانان ڕێکەفتنەک هاتکردن. هەژمارە 591 ji Rojnameya Kurdistan hat derxistin. Dem baş. Grupeka çekdar li Efrîna Rojavaya Kurdistanê geva serjêkirina welatiyekî Kurd dide eger malbata wî pereyan neda wê grupê. گروپەکە چەکدار لە عەفرینێ گەفا سەربڕینا وەلاتیەکی کورد دکە ئەگەر مالباتاوی قوربانی ئانکۆ پەرەیان نەدە وێ گروپێ. دێگرتە ڤیدیۆیەکێدا چەکدارێکی ڕوونەخوماندی یە گروپا بناوێ ئەحفاد ڕەسوول کۆ یەک ji گروپên çekdar yên li Efrînê dimîne û gundê بعدên lê anko بعدêne yê navçeya mabata kontrol dike. کێرێ داتینە سەر سوکرا وڵاتیە کوردیە بناوێ غەسان حەسەن فەوزی و داخوازە 10 ملیۆن لیرەیەن سووریێ لە مالباتاوی دیکە لەژێر گەفا سەربڕینێ ئەگەر وان پەرەیان نەدن. غەسان بخۆ خەلکێ گوندێ بعدێنێ یê navçeya mobata yê Efrînê ji dayikbûyê 1975 û bavê sê zarokan e û bi behaneya girêdana Xesan bi peyedê ve wan çekdaran ewrevand. Umolet ta dawiya Eylûnê daya malbata wî eger 10 milyonan li jêr gefa serbirînê nede. Li gorî agahiyan ku dema grupa Ehfad Resûl êrişî mala Xesan kir û ew girtin 3 milyon lêreyên Sûriye û zêr û kelûpelên navdukana wî ya parçeyên otomobîlan jê birin. Malbata Xesan ji aliyê xwe ve gilî li cem serkirdayetiya wê grupê kiriye herwiha li cem artêşa Tirkiye û ta niha tu bersiv derbarî çarenivîsa Xesan wernegirtine. Bûyerên standina pereyan wekû merc ji bo serbestberdanê herwiha wekû merc ji bo vegera mal û milkan yan ji bo veger bo malên xwe ji aliyê grupên çekdar ve li Efrîn û gundewarên wê gelekî berbelav bûye. Welatî jî ji ber wan kiryar û binpêkirinan raserî astengî û metirsiyetên. Li parêzgeha Hesekê ya Rojavaya Kurdistanê dêra Marcircesiya Siryanîn Ersuzeks welatiyên Hesekê agahdar kirin ku ew gihîştna rêkeftinekê li gel rêveberiya xwesar ya ser bi PYD ve li gorî wê dê hemû dibistanên bi ser dêran ve li wê parêzgehê wê bên vekirin. Li gorî wê rêkeftinê li dehê heyvanahan de ji sala xwendinê ya 2018-2019 dê dibistan di wê rêkeftinê de bêne vekirin karê xwe wekî her sal dest pê bikin. Hejmara 591 ji Rojnameya Kurdistan derçû têde amaje bi girngtirîn roda û babet û rewşên Kurdî di beşê Kurdî û Erebî de hatiye kirin. Hejmara 591 ji Rojnameya Kurdistan bi her du beşên xwe yên Kurdî û Erebî derçû. Di Rojnameya Kurdistan de hejmarek babetên giring ji rojeva Kurdên Kurdistana Sûriyê li hindir û ji derveyî Kurdistana Sûriyê ji nîvê mihaborî ta serê mehê giringî pê hatiye dan û hatiye belgekirin. Di lapera yekê de ji beşê Erebî ji Rojnameya Kurdistan de amaje bi seredana Serok Mesûd Barzanî ji bo sengerên berevaniyê yên leşkerên roj bi bûneya cejna qurbaniyê hatiye kirin. Di heman laperê de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi bûneya derbasbûna 72 salan li ser damezrandina Partî Demokratî Kurdistan nameyek arastayî Serok Barzanî û endamên Polîtbîroya Pedekê û Komîta Navendî û Tevahiya Alîgirên Partî hatiye kirin. Di lapera di duan de Rojnameya Kurdistan amaje bi seredana şanda Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi serokatiya Serokê Encumenê Suud el Mella ji bo ofîsa rêxistina a Sûriya Demokratî hatiye kirin. Di seredanê de şanda enekesê kiryarên PYD li dijî xiristiyanan şermezar kirine, bi taybetî piştî girtina dibistanên bi ser xiristiyanan ve li Kurdistana Sûriyê. Di heman laperê de amaje bi mangirtina revenda Kurdî li Brukselê ji bo piştevaniya Efrînê hatiye kirin. Di hevdemê belgekirina teqîna Efrînê ya ku di 29 mihaborî de hatiye encamdan li ser riya racûyê li gundewarê Efrînê ku di encam de 25 welatiyên sivîl bûne qurbanî û hejmarek birîndar ketibûn. Di heman laperê de amaje bi mangirtina pêkhateya xiristiyanî li Qamişlo li dijî PYD jî hatiye kirin. Di lapera sisyan de ji Rojnameya Kurdistan de di gotarekî de rawestandin li ser jiyana rojane û bihaneya kelûpelên xwarinê û zehmetiya peydakirina pîdawîstiyên destpêkî yên jiyanê bi nerxê bilind di rewşa hejar de hatiye kirin.
هەروەها درۆژنامەیە کوردستان de hejmarek nivîskar û siyasetmedarên Kurd amaje bê giringiya serkirdatiya Serokbarzanî ji doza Kurdî re kirin ta ku merem û armanca Kurdî ya sereke bi destxwe bîne. Di hevdemê amajekirin bê cînosaydên ku li dijî Kurdên Êzidî pêk tên ku dibin navnîşana nexweşiya bêsînor di gotarekî de hatiye bilavkirin û bi horgurî li ser rewşa êzidiyan rawestane. Di lapera şeşan de ji Rojnameya Kurdistan hevdîtinek li gel ragihandkar û berdevkê desteya danûstandkar ya opozisyona Sûrî Yehyel Eredî pêk aniye. Yehyel Eredî di hevdîtinê de dibêje ku gelê Sûriyê bi taybetî gelê Ereb mafê Kurdan û sîtemkariya ku li ser wan dihate kirin di salên borî de dibin sîtemkariya rejîma Esed de berçav nekirine û gelê Sûriyê yê Ereb helwêsta tirsinûk beramber Kurdên Sûriyê wergirtin û Erebên Sûrî ned astê pêwîst debûn ku zulmê li ser Kurdan rakin li Kurdistana Sûriyê. Di beşê kurmancî ya Rojnameya Kurdistan de gotarên balkêş û giring ji rojeva Kurdistana Sûriyê hatine bilavkirin. Yek ji wan babetan hatina werzê xwendinê yê nû ku tê de rojnamevanekî dibin navnîşana werzê xwendinê yê nû hat û peyedê dê mala nifşekî nû xira bike gotarek bilav kiriye. Di heman demê de di beşê Kurdî de rawestandin li ser kêmbûna rêjeya ciwanan û koçberiya wan berev Ewropa ve hatiye kirin. Her wiha gelek babetên din wekû girtina çalakvanan û siyasetmedarên Kurd li Kurdistana Sûriyê ji aliyê çekdarên PYD ve li gel carenivîsa Idlibê û rewşa Sûriyê bi giştî amaje pê hatiye kirin û hatiye belgekirin di hejmara 591 ji Rojnameya Kurdistan. Civîneka berfirahiya Yekîtiya Komeleyên Kurdî li Almanyayê hat lêdarxistin. Di civînê de Serok û nûnerên Komeleyên Kurdî li Almanyayê û desteya Serokatiya Federasyonê amada bûn. Di civînê de her yek jê Kajal Derwîş, sekreterê giştî yê Federasyonê, Nadir Doxatî cîgirê duwem yê desteya Rêveber, Qehreman Efsen Serokê desteyê, Salar Kerkûkî cîgirê yekem yê desteya Rêveber, ji Jiyan Şêx Slêman, endama desteya Rêveber ya Federasyonê, behsa giringiya karê hevbeş û rêxistinî navbera Komeleyên Kurdî di xizmeta revend û doza Kurdî de kirin. Hejmarek teqîn tund şama paytexta Sûriye hejandin li gorî zanyariyan ku ew teqîn li nava balafirxaneya mezê ya leşkerî hatibûne rodan û tê pîşbînîkirin ku ew yek bi mûşekên İsraîlî hatibin encamdan wan teqînan embareke ceblexaneyê di nav wê balafirxaneyê de ji nav biriye û encamê de ziyanên maddî û canî jî encam dane. Guhdar û şûpînerên hêja em gihana dawiya nûçeyên îro dubare em ê serûçeyan bêne bîraw. Grupa Keçekdar li Efrînê gefa serjêkirina welatiyekî Kurd de eger malbata wî pereya neda wê grupê. Li parêzgeha Hesekê ya Rojavaya Kurdistanê rêkeftinek derbarê girtina dibistanên xristiyanan hatiye kirin. Civîneke berfirahiya Yekîtiya Komeleyên Kurdî li Almanyayê hat lêdarxistin. Hejmarek teqînên tund şama paytexta Sûriyê hejandin. Her şad û bextewar bin.